Û bi bûneya vê roja cîhanî ya mafê mirova em azadiyê ji hemû serkirdayê xwe îro got encûmana efwen serkirdayê me û alîgirê encûmana me îro got zindanê PYD'ê de ne. Em azadiyê ji wan dixwazin, em serfiraziyê ji wan dixwazin. Em dibêjin cihê van kesa ne heps û zindan e. Dem hatiye ku em biratiyê bikin, em kurdayetiyê bikin, em karê hevbeş bikin, destê xwe bidin hevdû, em li pî hev bin. Gelekî pêlan û. Îro Encumena Niştimanê Kurdî seranserî welatê Sûriya li cemî xwecihê xwe îro saet sê sekinî bi munasebet Yewm el Alemî li Hiqûq el Însan dengê xwe digihînî cîhanê gişî givan girtiyê ê encumanê û ê partiyê encumanê givê berdan di hepsa PYD'ê. Em dibêjin îro em dirûrî gi wehdet sef wel mewqif el kurdî ev karan ev karana xidmeta Yekrêziya kurdî nakin, ev rê yekrêziya gi îro haceta me yê gelkî mulih jêr heye. Îro Encûmena Niştimanî li xwecihê giş dengê xwe digihîn cîhanê, divê PYD fewran van muteqelînê siyasî ê cem wê berdin, divê îtîqala siyasî nemîne, em dibêjin ev fitnê dixuliqîn nav miletê.